Temaşevanên hêja, ev şerê di navbera Tirkiye û Hesedê de wê kengî dawî lê were? Yani binêrin, tu nema PKK û Tirkiye li hev bikin. Hûn dizanin danûstandin hene. Lê Hesedê û Tirkiye hîn jî li hev nekirine. Hakan Fidan, Wezîrê Derve yê Tirkiyê binêrin ji rojnameya Brîtanî Financial Times re çi dibêje? Dibêje PKK û YPG navê Hesedê bi kar tînin û dijminê sondxarî yê Tirkiyê ne. Nabe rê ji bo çalakiyên wan were dayîn. Hakan Fidan got, ji bo çareserkirina mijara pkk û YPG ew dixwazin şansekî bidin hikûmeta Sûriyê. Eger pêwîst bike dibêje Tirkiye dikare rêvebirina kamp û zindanên DAIŞ'ê û malbatên wan ku di bin kontrola HSD'ê de ne werbigire û Tirkiye wan zindanan birêve bibe. Lê HSD dibêje ne mumkîn e. Amerîka jî heta niha rê nedaye Tirkiyê ku were ew wan zindan û kampan birêve bibe. Hakan Fidan çi got? Got, eger Amerîka ji Sûriyê derkeve, Tirkiye dikare li Sûriyê li dijî şerê DAIŞ'ê yanî li dijî DAIŞ'ê şer berdewam bike. Ev daxwazên Tirkiyê ne lê Ne civaka navdewletî, ne hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê heta niha lamba kesk ji Tirkiyê re venekirine ku derbasî Sûriyê bibe û şerê DAIŞ'ê bike. Berî çend rojan ji Efrînê nûçeyek gihîştibû me. Welatiyekî herêma Şehba gotibû ku xelkê Efrînê di nava zeviyên wî de ji miriyên xwe re gor kolandine, tirbiyanî. Xwestibû xelk termên miriyên xwe bibin ji ber ku gotibû ew dixwaze erdê xwe cot bike. Kesayetiya civakî ya herêma Efrînê Muhammed Hesen ku berê ew jî li Şehba koçber bû, ji Rûdawê re got ew li gel xwediyê zevî ketine pêwendiyê, wî gotiye yanî xwediyê zevî gotiye ew nûçe ne rast e, û wî ji kesekî nexwestiye ku gorên xwe vala bikin û ew ê cot erdê xwe yan jî zeviyên xwe cot bike. Ku sê bira ne, mezinê wan Hec Mihemed Qodo vir dibe, birayê wî Ednan Qodo, birayê wî Emer Qodo. Ku yek ji wan birayê wî li Îmamrat rûdinê û yê din jî di Til Telqirah in. Ku em bi Hec Mihemed re rûniştin, Hec Mihemed gotî hev gotin ebeden ne rast e. Gotî min jî bîstiye ev gotina û ez jî min jî zora min jî hatî. Eno ez sakî misilman im û ez bi xwe ji Xwedê jî ditirsim. Ev însan nî mirî ne û mirin miriyê me ne yanî. Kurd kî ne em kî ne em birayê hev in û minan xwe yê Kurda xwarî fedlê Kurda jî ser me heye û ez jî ne qiyamet min însanî ne û îslamî ne gava gotinê bikim. Ev gotin bi carekê derew e. Min got vi gotin nekirî û kî ser zimanê min vi gotinê bibêjî hev gotin ne rast e. Ez vi got şermezar dikim. Hew merna ku got hev gotin ebeden esas tine. Gotî îhtîmal fesailên çekdarî ser ser me serê gund hebin wan gotinî hana kiribin hema îşê wan bi min tine erd erdê min e. Gotî xerbî acê xerbî min hajot erê acê şimalî tirba me hajot û acê şerq û şimal jî rêke zaten rêka ehrezê Tilxiraha. Got bi derê jî gotî xendek hebîn dema hêzê eskerî li wir û şer tim li wir hebî xendek kûra bîn derdorê tirba gotî ew xendek me xetimandin ji ber îşê xendek nema li derê. Me erdê xwe jî hajot hema gotî çûnê tirba dûrê 6 dolim erd bêtir heye gotî heva Ez najim û min teberayê goristanê Efrîniya kirî. Gotî û va ew ê jî ji xwe re meşxulin. Însanê were goristanê gorê miriyê xwe rakê rakê û însan jî nehat netê, hur e. Û kesik nêzîkî goristanê nabê. Gotî heya ji dawiyê jî ez kê mihawele kim dor derdorê tirba jî bigirim. Bi sûre kim ji ber manê mihafaze ji va goristanê re. Ez ê niha behsa rewşa xelkê Sûriyê bikim, bi taybetî di van 14 salên şerê navxweyî de neteweyên yekbûyî binêrin çi dibêje. Dibêje şerê ku li Sûriyê çêbû sala 2011 dest pê kir heta reva Esed ji bo Rûsya yanî 14 salan wî şerî dest pê kir dirêj kir. Wî şerê hîşt ku 800 milyar dolar ziyan bigihê aboriya Sûriyê. Binêrin çi dibêje. Rêjeya hejariyê Li Sûriyê 33% bilind bûye, bûye 90%. Yanî çawa? Ji çar kesan li Sûriyê sê kes li ser alîkariyên mirovî dijîn. Yanî rewşa xelkê di bin sînorê hejariyê de ji xwe re hesab bikin. Eger alîkariyên mirovî ji bo Sûriyê neyên pêşkêşkirin wê xelk li Sûriyê çawa bijî? Li gor rapora herî nû ya Neteweyên Yekbûyî di derbarê Sûriyê de, şerê navxwe yê nêzî 14 salan domandibû, 800 milyar dolar ziyan gihiştiye berhema xwecihî ya giştî. Di encamê de rêjeya hejariyê 33% bûye 90%, wate sê qat bûye. Rêjeya hejariya herî giran 11% bûye 66%, wate şeş qat bûye. Ji çar kesan sê bi alîkariyên mirovî dijîn. 40% heta 50% ji zarokên 16 heta 15 salî naçin dibistanê. 5 700 000 hewceyî peydakirina cihê vehewandinê ne. 14 milyon kes bê ava paqij û pêdawîstiyên paqijiyê ne. Li navçeyên hikûmeta Sûriyê mûçeya mehane ya karmendekî 300 hezar lîreyên Sûrî ye. Wate nêzî sih dolarî ye. Lê ji dema ketina rejîma berê ve karmendan mûçe wernegirtiye. Li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê mûçeya mehane ya karmendên Rêveberiya Xweser di navbera 1 milyon heta 2 milyon lêreyên Sûrî de ye. Wate di navbera 100 heta 200 dolarî de ye û karmend bi şêweyekî asayî mûçeyên xwe werdigirin. Hejarî ew sedema sereke yê ku xelk koçber dibin de ji cî warê xwe diqerin û bi bajarên mezin dikevin. Di van 14 salên buhurî de bandorayê pir li ser civakê hebû. Ji ber ku mûçeyên ku rejîmê dida karmendê xwe û rêberiya xweser jî mûçeyê ku dide karmendê xwe ew yanî mehkê tu carî têra wan nake yanî ji ber ku tişt hemû buha ne yanî tişta ku debara xwe pê dikin rojane pir buha ne û di dema talî de dolar daket jî nirxê wî daket li hember lêreya Sûrî lê tu bandora wê na li ser guhertina nirxên tiştên ku ku însan debara xwe pê dike rojane têrê nake. Tevî ku amarên hûr di derbarê rêjeya hejariyê taybet bi Rojavayê Kurdistanê û cuda ji Sûriyê tune ne, lê li gora rapora Banka Navdewletî 50% ji kesên herî hejar li Sûriyê li her sê parêzgehên Dêrezor, Hema û Helebê dijîn. Hisên Umar, Rûdaw.